Ev hişkesaliya Iraq vegirtî bi taybetî par sal û ev sale mînakên wê 40 salên derbasbûyî li Iraqê nebûye. 70% ya ava ji welatên cîranên Iraqê tê Îran û Tirkiye hatiye qutkirin û nahête berdan. Gelek rêkeftin bi dirêjahiya damezrandina van her sê çar welatan hatine îmzakirin. Lê diyar e cîranên Iraqê pabendî hîç ji wan nabîtin. Erê di vê demê de Iraqê çi kartek heye ya fişarê li dijî van welatên henê bi taybetî Îran û Tirkiye bi kar bîne ji bo ku van welatan neçar bike avê bo Iraqê berden. Serbarî dirustkirina bendavên yek li duyekên bi taybetî ji hêla Bakurê Kurdistanê û Tirkiye her ku diçîtin Iraq hişiktir dibît, derbederî zêdetir, hejarî jî zêdetir. Li ser vê mijarê ji Diktor Remezan Hemze şareza di warê avê de dipirsim. Diktor Remezan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Dibêjin 70% ya avê ji welatên cîranên Iraqê bo Iraqê têt hatiye qutkirin. Mînakên wê 40 salên derbasbûyî, hişkesalî, tunebûna avê li Iraqê nebûne. Eger bi vî destûdarî biçîtin û ev şerê avê digel Iraqê berdewam bît ji hêla Tirkiye û Îranê. Iraq dê gehîte kî ve? Zor spas. Bi rastî ev mijare vê gavê em behs dikeyn. Berî 10-15 sala û berî hingê ji me behs kiriye dê rojeke hosa bi ser Iraqê de hêt û divêt Iraq karekî bi xwe biketin we ev roje bi ser de nehêt lê cihê daxê ye wekû dibêjin bû defakto bû emrulwaqi û ev rike Iraq xezînê wê stratejiyê li Sikrê Mîsil ji milyarekî kêmtir e û eva çine sersar jî ew ava sîr eva ku vê gavê pampa bîne derê her dê xirabtir lê hêt yani ew ava dê rîbarî jî pîs ket û bo deramedê jî bikêr nahêtin û Iraq ya di wez'ekê zor xirab de lê Iraq îrada siyasî nîne bo vê çendê ku ev îtîfaqiyat û ev tiştê li gel van her du dewleta hey her li Tirka li sala 48 46 hey û 75 li gel Îranê hey û û piştî hingî dehan cara wezîrên Iraqê çûne wê rê hatîn û ala esas ha me îtîfaqa kirî û îtîfaqa me ya hatiye îmzakirin lê cihê daxê ye her du layana çunke Iraqê îrada siyasî nebûye û neviyaye jî evî kartê bi kar bînitin ev kartê destê Iraqê de bûye eger bo vê çendê ku Iraq bigehte vî wez'î û bere bi xirabtir jî vedê çîtin paşerojê dê welê hêt ev biyabane û we meseleka diya siyasî dê zivrît bo Kurdistanê mesela demografî êdî dê wel Kurdistanê hê çunke têr av û û wekû dibêjin cihekî emanetê lê hey dê bi te egerekî silbî li ser Kurdistanê teğîreka demografî û xelk dê qesta Kurdistanê ken ev e jî dê bo me xirabî zivrî te ve û her çende Iraq jî dê gelek xirabiyê bînitin ji dexl û danî û wekû dibêjin asayîşa xorakî û asayîşa avê dê ji dest det. Doktor Hemze, gelek behsa dirustkirina bendava têtekirina gem berê xwe bideyne demografiya Iraqê ji bilî rîbarên Dîcle û Furatê ku dibêjin 70% avaya hatiye qutkirin li ser Iraqê bendavên mezin li gorî demografiya Iraqê nîne weke pêwîst nîne. Bi giştî Herêma Kurdistanê û Iraqê bi hev re em bêjin qasî şeş heft bendavên mezin hene. Ji bilî wan golên henên ku nîva wan jî hişik bûne behsa 22 23 ya tê kirin. Bi raya te ve tenê bes in ji bo parastina asayîşa xorakî. Aya dirustkirina bendavan ji vir û şunda û di hişkesaliyê de dê karî di Iraqê rizgar ket? Iraq ya zerfekî zor xirab de wek me gotî îrada siyasî nîne. Eger Iraq çiya me berî du sala me têr du salên têrbaran hebûn. Ava me careke dî hat çû Dîcle û çû Firatê û çû Şetel Ereb û çû. Îdara avê ilm e. Îdara avê ne ew e tu rîniya xarê tesrîheke îlamî bidey. Îdara avê menecmenta avê yanî ilmeke dewlet hikûmet ser saqit dibin dikevin û hikûmetê nî têne şînê çunku neşên îdara avê bikin. Îdara avê li Iraqê her eke em bêjin heke hema her nîne heke bêjin her nîne dê bite mubalexe bes hema her nîne ne ya zeîf e. Ji ber vê çendê ev sikrêt heyn ma ew sikirî yê li ser wan rîbarên mezin heke bêne sikirê mîsel ku heşt neh milyara Komit ket yê ser Dîcle û eve sedê Îlîsoyê xilas bûy û ava xezin kirî û dîv dayê sedê Cezîre an Cezîre çê diket. Sedê Dokan Îranê ava wê hemî bire gola Ormiyayê. Rîbarê Sêrwan du sê sikirê Daryan û mecmueke sikira û nefeqa Nawso de çêkirî av hemî bire Kermenşayê û bire Îlamê û bire Xarê heta digehte Ehwazê. Îden. Îrada siyasî ya Iraqê ya zeîf e û ev e bi rojê xwe yê berdewam in. Ev e ev bi rojê têne çêkirin. Hikûmetê siyaseteke heye û li ser wan encama bi rê ve çîn û van bi roja temam diket. Fe Iraq yanî netîceya ya munaqeşê diket ne li prosesê. Heke Iraqê bi dehan kar tên hêzê tên çê dikar bînît çêkirina sikra nabite nabite bedîl çunku te ev golê tên yanî min bi rojekê hey ez li hîviyê teqdîm ke ku çareseriya Iraqê hemî bête kirin ew gola sersar e. Bête çêkirin evê 85 milyara heke bes eve hebît Iraq dê kefte Lê Diktor Remezan Hemze mijareke dî bi girêdan bi dirustkirina bendavan dihête behskirin bi taybetî piştî erdhejên li Bakur û Rojava Tirkiye û Sûriya çêbûn dibêjin dirustkirina bendavan yek ji egerê çêbûna erdheja ye. Evê mijarê rastî heye gelo? Belê, min her ez bûm bîdayetê berî 20 sala min ya nivêsî ku ev bi roje ji xas ne li hemî ciha, ne li hemî ciha xasan cihê ku ev ê me behs kirî pilêtên cihên zilzalî ku ev şikesta Anazolê yanî tu ne li hemî ciha yanî da mirov xeletê negehît bes hemî Hemî sikir û hemî bendav dibine eger bo hindê hindek erdheja çêken bes ew erdhej heke dever ya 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 weko dibêjin ya dîr bîtin ji van cihên tiktonî kartêkirina wê dê ya kêm bît lê evên tirkî zor nuke metirsiyeka zor mezin a li ser hey lê hikûmeta tirkiyê vê gavê xwe pê nayîn te derê çunka ew av ya xezin kirî da bi te wereqeka siyasî ya musawamê û miqayese li gel hikûmeta Iraqê, hikûmeta Tirkî ya di wez'ekê zor xirab de di întîxabateke teyva şeş ya bê pareyê ev zerfê erdhejê hat, zurfê di zor xirab in. Wereqa wehîd ku pare ji Iraqê çêket bi milyaraha ya xwe girtî ev hişkesaliya berdewam bît ka avê neberdet heta Iraq hindek neftê miqayese bû biket. Hikûmeta Tirkî bo hindê geleka şehreza ye. Ji kerema xwe. Wez'a barûdûxa Herêma Kurdistanê berawird digel ya Iraqê çawa ye bo avê? Cihê daxê ye em xudanê jêderên avê ne û ava dî jî ew çi ji bakur çi ji rojhelat bo me têt. Lê hêj me xwe nekîne xudan bi cidî. Bi cidî me xwe lê nekîne xudan û deh car min a gotî nûke jî ez dibêjim û min gelê car li vê televîzyona şaşa we jî ya pîroz ya gotî diviya jê wezîrê jêderên avê kurd ba diviya Midîrê Rêveberê Giştî yê Sikra Kurd ba, yanî ne ji ber hindê em xudan avîn, milefê avê dê milefê naftê jî hel ket. Vê gavê em ê li qanûna naftê û gazê digerîn. Heke em mewzûa avê bikeyne di nav vê evî de wekû stratejiyet. Av geleka muhîm e. Em xudan avîn. Hêj me li Kurdistanê av tewzîf nekiriye. Ne siyasî ye, ne wekû werar û perepêdan û ne wekû îdareka baş me kiriye. Halê me jî bi halê Iraqê ye. Bes pişek av li dev me mişetir e li dev wan. Heke dev me jî îdareka zeîf me ye hey me xwe lê nekiriye xudan û cihê daxê ye divêt em li ser astê avê zor bi cidî birawistîn û em mualece bikeyn û çunke heke me bivêt em mişkîla xwe ya xaz û gazê û mûceyê bûce hel keyn hemî gava ez vê tekîdê dikem divêt em îdara avê bikeyn çunke Iraq dê muhtacî me bît em dê bîne bedîlê Tirkî û Îranê bo Iraqê û em dê şên vê wereqê bi zor bi ciwan bi kar înîn û her di xelkê xwe jî pê xudan keyn û zî dibîne wek dibêjîn sela ewîliya yanî sebeta xorakê bo Iraqê û her wisa jî dê jîngeha me jî xweş bît û her wereqeka siyasî ya hêze destê me de. Gelek spas bo hêjayê Diktor Remezan Hemze şareza di warê avê de tu her hebî.